Beriya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê zimanê dayikê bi taybet yê pêkhatiyê Suryan û Kurdan ji aliyê rejîma Sûriyê ve hatibû qedexekirin. Lê di sala 2013 de pêkhatiyên ku zimanê wan hatibû qedexekirin bi kêfxweşî û bi hemû awayan zimanê xwe yê dayikê hembêz kirin û gotin em azad bûn. Mamosteya zimanê Suryanî ya saziya Olftaw ya fêrkirina zimanê Suryanî Semîra Henna got ku zimanê Suryanî ji wan re wekî mîraseke şaristaniyê ye. Ew ziman wekî dirûşmeya li ser sîngê wan e û ew bi zimanê xwe serbilind in. لازم علينا انه دائما نحكي فيها. Ji me tê xwestin ku bi zimanê xwe biaxivin da ku ew zimanê xwe li seranserî cîhanê belav bikin. Pêwîstî bi naskirina zimanê mirov heye da ku zarokên me û nifşên nû jî fêr bibin û zimanê me neyê tunekirin. Her wiha da ku heta dawiyê zimanê me zindî bimîne. Divê em parastina zimanê xwe bikin ji bo ku em zindî bimînin. ينمحي الكون السرياني كله لازم نحافظ عليه مشان انه نبقى احياء الى الابد. Mamosteya ji pêkhatiya Ereb Delal Ramadan got li saziya Olftaw ya fêrkirina zimanê Suryanî hînî zimanê Suryanî dibe da ku şagirtên pêkhatiya Suryan fêrî zimanê wan yê dayikê bike. Mamoste Delal Ramadan da zanîn ku dê her kes parastina zimanê xwe bike. لما يجي جيل جديد لازم احنا نهيئه نعلمه لغتنا نعلمه تاريخ لغتنا. Her şagirt divê bi zimanê xwe bixwîne û hînî şaristanî û bingehê zimanê xwe yê dayikê bibe. Bi vê yekê dikare parastina zimanê xwe bike. Divê çi pêkhate hebe parastina zimanê xwe yê dayikê bike. انه لازم يحافظ على لغته انه ما يضيعها ويعني يمحيها انه لازم يضلون يعلمونها اولادهم. Hevserokê Saziya Zimanê Kurdî Ezzedîn Silêman da zanîn ku bi salan zimanê me qedexekirî bû. Dijmin û dagirkeran nehiştin em bi zimanê xwe fêr bibin, derfetek wiha nedan me. Em ê çawa karibin vî zimanî biparêzin helbet di dîrokê de rexmî hemû hewldanê xêrnexwaz û dijminê Kurda, Kurda zimanê xwe qasekî parastiye. Parastina wê bi bikaranînê, divê te zimanê xwe bi kar bînî di hemû qadê jiyanê de. Divê tu ji bo vî xebat bikê, ji bo vê berevaniyê bikê. Yani mafekî rewa ye her millet, her netew bi zimanê xwe dixwînê, bi zimanê xwe fêr dibe û ew materyalê xwe amade dikin û ji bo ku taybetmendiyê zimanê xwe, xurtiya zimanê xwe derxine pêş bi zimanê xwe tên perwerde. Di dawiyê de mamosteyan dane zanîn ku piştî damezrandina rêveberiya xweser ew nema bitirsin. Bi rehetî zimanê xwe dixwînin, beriya damezrandinê wan nikarîbû bi serbestî tevbigerin.